İnşallah Rahman em kexîne Sûrey Teherim de çend ayetêd Qur'ana pîroz bo reza Xudayê Teala Celle ve Ala ku bîte fayde bo birayêd mumîn bo xîşkêd mumîn. Ka Xuda Celle ve Ala çend ciwan gaz pêxemberê xwe diket ve gaz melaîketê xwe diket ve gaz me ehlê mumîna îmandara diket. Xuda Celle ve Ala emir diket di Sûrey Teyî de Ya eyyuhellezîne amenû Ya ey kesê te îman liqayê Xudayê roja axretê înay. Qû enfusekum ve ehlîkum naran, Muhafaza bike nefsa xwe û ehlê xwe muhafaza bike agirê cehenemê ku bikevne ne agirê cehenemê de ew agirê ku dijwar e. Ew emrekê Xwedayê Teala hingo kirib çake ve emrê ci bigeynin. Ew şolekê Xwedayê Teala ne hingo kirê wê Qur'ana Azam de lê mena bid neken nehêlin ehlê hingo ji biket. Weqûduha nas vel hicaretu, Xweda Celle Ala emir ket. Ew agirê ku talbît însana û bera. Aleyha melaîketun, Sew agirey melaîketê tey dergewanê tey. Xîlazun şîdadun, Tebîetê wan tal û tirş e, rengê wan reş e. Xwedayê Teala wan rakire ruhm nehinawê tu wan da. Şîdet in, zexm in, şîdet in ser ezabdana kafir, minafiq û muşrîka. Hîç dilê wan pê niye. La ya'sûne Allahe ma emerehum. Bê emriya Xwedayê nakin ber emir bîne bo emrê Xwedayê xwe Celle ve Ala. Ve yef'alûne ma yu'merûne. Dikin ew şûlekî ku Xweda Celle ve Ala emrê pê diket ecele emrê Xwedayê Teala tînine ci. Duyê hindê Xweda Celle Ala çi emir diket derheqa kafira de? Ya eyyuhellezîne keferû, Yê ew kesên ku xwe kafir kire, minafiq kire, muşrîk kire, hingo îman Xwedayê roja axiretê neînay, pêxemberê Xwedayê neînay, kîtaba Xwedayê neînay. La te'tezîrûl yewme, Uzra xwe nexwazna ewro. Xweda Celle Ala uzra hingo qebîl naket. Innema tujzana ma kuntum ta'melun. We niye ceza bihête dan bi hingo illa cezayê emelê hingo dihête dan bi hingo. Xuda Celle Ala zulmê li çi kesi naket. Dû hindê Xuda Celle Ala çi emir ke bo me îmandara, ey cemaeta bisulmana. Ya eyyuhellezîne amenû. Ya ew kesî hingo îman Xudayê qasidê Xudayê înay roja axiretê. Tûbû îlallahî tewbeten nesûhan. Tûbe biken vegerine bi liqayê Xwedayê xwe tewbekê nesûh, rast û dirust bi liqayê Xwedayê xwe biken. Xwedayê bitirsîn, teqwaya Xwedayê biken. Înşallah Xweda tebareke ve teala wê ayetê di me kete bo îmannameke te fayde ku em bi xwe vegerine bi liqayê Xwedayê xwe tûbe bikin. Amîn. Elhamdulîllahi Rabbil alemîn.